Çavê xwe dawirîn çariyekê da ku em gotina ji Mizgîniya Pîroz em bixwînin, berî ku em bixwînin em dua bikin. Bavê me hêja gelek spasê Xudan te careke din ev fersend da me. Te em bi hev re civandin ya Xudan da ku em navê te pîroz bikin, da ku ya Xudan te nameyekê bidê zarokên xwe. Nameyekê ya Xudan em di navgîniya wê tiştekî nû, kûrahiyeke nû ji zanîna te hey Xudan em nas bikin, em fêm bikin. Em gotina te, emrê te ya Xudan ji bo jiyana xwe em fêm bikin, da em daxwaziya te bi cî bînin. Gelek spasê Xwedayê min. Bira navê te pîroz bê. Em li wê dikin ya Xwedan gote gotina xwe bi me bidê fêmkirin. Em bi dil û canê xwe amade ne. Zarokên xwe pîroz bike ey Xweda. Bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Amîn. Aleluya. Încîla Yuhenna beşa nihan û ayeta yekê heyanî pêncan em guhdarî bikin Xweda di van ayeta de çi dixwaze ji me re dibêje, çi ji me re bêje. Dibêje gava ku Îsa derbas dibû wî mirovek dî ku ji zikmakî ve kor bû. Zarokek ji wexta ku nû çêbûye ji dayika xwe re ew zarok kor bû. Bi çavê xwe nedidît. Şagirtên wî jê pirsîn, Mamoste, kê guneh kir ku ev mirov kor hat dinyayê? Kê guneh kir? Dayika wî lê bavê wî. Kê ji wan guneh kir ku ev lawê hanê kor hat dinyayê? Wî bi xwe an dê û bavê wî? Kî ji wan? Kî ji hersiyan guneh kiriye? Wî an dê û bavê wî? Îsa bersîv da wan û got, Ne wî guneh kir, ne jî dê û bavê wî. Lê ji bo ku karên Xwedê li ser wî bên dîtin. Ji bo çi? Ji bo karên Xwedê li ser wî bên dîtin ew kor hat dinyayê. Hê ku roj e, divê em karên ê ku ez şandime bikim. Şevtê hingê kes nikarê karekî bike. Heta ku ez li dinyayê me, ez ronahiya dinyayê me. Emîn. Gotina Xwedê ye ji me re. Ger ana ez pirsekê ji we bikim û ez bêjim ma gelo ev dinya hanê bi fikrê xwe, bi armancên xwe, ehdafên xwe, bi exlaqê xwe, bi bi nîzama xwe ev dinya hanê dinyak rind e lê dinyak xerabe ye, dinyak fasid e. Ez bawer dikim piraniya we yê ji min re bêjin ev dinya tu rindî tê tune ye lê belê ev dinya hanê xerabe ye û pir jî xerab e. Û rastiya tehl, rastiya tehl hûn dizanin çi ye? No ev gotin rast e. Rast e dinya xerabe ye û pir jî xerab e. Dinya bi xerabûna xwe, bi nepakbûna xwe gihaye astekê, gihaye mustewakek gelekî bilind. Xerabe ye dinya. Bi fikrê xwe, bi nîzama xwe, bi exlaqê xwe dinyayek xerabe ye. Ev rastî ke pir tehl e. Tu li ku derê binarê, tu çi çawa bifikirî li hawîrdora xwe tê bibînî dinya xerab e. Tê xerabiya dinyayê bibînî, tê nepakbûna dinyayê tê bibînî, li ku derê te bifikirî. Te herî ku derê tê bibînî nepakbûn heye, nerindî heye, tarî heye, zilmîtî heye. Û heger îro em tenê li ser ji li li aliyekî ji aliyê ê dinyayê em tenê li ser aliyekî bisekinin em bêjin malbat. Em li ser malbatê bisekinin û em bibînin di riya malbatê re em ê bibînin çiqas xerabî, nepakbûn, çiqas êşek di malbatê de hene. Wexta em bibînin çiqas heye em ê zanîbin dinya bi xwe çiqasî xerabe ye. Ji ber ku malbat ew mujtemeyê çûçik e. Ew malbat çawa dieyşin bi hevdu re, çawa dijîn bi hev re, tê bibînê ku dinya, piraniya dinyayê bi vî rengê hanê bi hev re dikin. Ge em tenê li ser malbatê bisekinin û em bibînin çiqas nepakbûn tê de heye, çiqas tarî di vê malbatê de heye. Şerê jin û mêr ê ku nasekinin. Dê û bav karê ku bi zarokê xwe dikin, çiqasî zarokê xwe îstixlal dikin, çiqasî êşekê dikin dilê wa de. Zarok çiqasî li dijî dê û bavê xwe disekinin. Çiqasî xerabiyê li dijî diyê û bavê xwe dikin. Ev malbat çiqas xemgînî tê de heye, hizn. Çiqas neqebûlkirin tê de heye, refd. Çiqas êşek tê de heye di nav hemû zarokên ê ê vê malbatê de. Çiqas nepakbûn di nav wan de heye. Çiqas xemgînî di dilê wan de heye. Tê bibînê bi asteke gelekî bilind ev tiştê hanê di nav vê malbatê de hene. Gelekî êşek di wê malbatê de heye. Şerê jin û mêr êgo nasekinê. Li li pêşiya zaroka û li dûv zaroka, di nav wan de û dervey wana tê bibînê ku ew şer nasekinê. Zarok çi çawa yê ji zewacê hez bikin Wê hez bikinî ku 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 di piştî emrekî ji emrê xwe bizewicin û wexta ku dibînin dê û bavê wana şerê wana sekinî, ji hev du fêhm nakin, timî li dijî hev radibin. Dibînin dê û bav ji bedêla ku dê û bav bigerin ku tenê hezkirina wan zarokê wan şa bibin, dê û bav digerin ku çawa zarokê wan dê û bavê xwe şa bikin. Zarok çênebûne ji bo dê û bava şa bikin. Zarok çêbûne ji bo bi hezkirina dê û bav ji hev re şa bibin, jê têr bibin, jê bielmin. Ji we ji bo wilo çêbûne. Eynî ew fikrê hanê ino Xwedê çima însan xuliqand? Xwedê ne bi hacetî însan e. Xweda kêmanî li ba wî tune bû heya ku dixwest zarok însana bixuliqîne da wê kêmaniyê tije bike. Xweda gihîştiye, kamil e. Kêmayî, kêmasî ba wî tune ye. Xweda însan xuliqand li eno Xweda hezkirina. Însan xuliqand da însan bi hezkirina Xwedan jê re şa bibe. Bi wê hezkirinê şa bibe. Dê û bav jî gerek bibe. Îcar zarok yê çawa mefhûmekî pak ji zewacê rakin wexta ku dibînin dê û bav mînakek Ne pak in li ber wan. Mînakek xerabe ye li ber wan. Û li vê derê pirs tê, yek heye tê, pirsekê tê bê, Ma ne hûn dibêjin Xweda her tiştî dizane? Yanî dizane pêşerojê de, di musteqbel de yê çi çêbibe? Ma gelo Xweda nizanîbûye dinya ev qasî xerab e? Ma wexta Xweda dizanîbû, ma çima Xweda dinya xuliqand? Xweda dinya xuliqand, temam, lê çima Xweda vî şerî naseknîne? Ma ne dibêjin Xweda hezkirin e. Ma çima Xweda vî şerî naseknîne? Ji ber ku dibînî mirov in, gelek mirov hene ji vê şerê hanê, ji vê nepakbûna hanê dibînê ku ev ev însanê hanê dêşin. Pir mirov hene dimirin ji ber xerabiya dinyayê. Ma çima Xwedê vî şerî naseknîne? Bi rastî Ji destpêkê de çîrok ne ev bû. Ji destpêkê de Xweda însan xuliqand ji ber ku ji însan hez dikê. Xweda şaş nekir ku însan xuliqand. Ji ber armanca Xweda, ji ber tiştê ku hişt Xweda însan bixuliqînê hezkirin bû. Xweda ji bo wilo, Xweda bi vê xuliqa, vê xuliqetê şaş nebû. Lê Xweda viyanek azad da însan, îradê hur da. Û însan bi vê viyanê, bi vê îrada hanê, Xwest xwe ji ronahiyê ve qut bike. Xwest xwe ji Xwedê qut bike. Xwest ku têkiliya xwe bavêje ne ser Xwedê, lê têkiliya xwe bavêje ser nefsa xwe, ser fikrê xwe, ser derfetên xwe, îmkaniyatê xwe, li ser qudreta xwe. Nexwest têkiliya xwe bavêje ser Xwedê. Xwedayê ê ku ne dixwest deqakê însan dûrî wî hebe. Însan bi viyana xwe, bi îrada xwe xwe ji Xweda dûr kir. Ji ber vê kehanê tu şaşî ser Xweda tune ye. Xweda şaş nekir ku însan xuliqand. Xweda şaş nekir ku dinya çêkir. Xweda însan xuliqand kir dinyayê de da ku însan bi hezkirina Xweda ji wî re bi wê hezkirinê şa bibe, wê hezkirinê kêf bibe. Anha ku yek ji me silavekê li mirovekî ne bawermend bike. Mirovo tu çawa yî? Ew mirovê hanê yê ku Îsa Mesîh nas nake, Îsa Mesîh ne di jiyana wî de ye, ne di dilê wî de ye. Dema bersîvê didê, dema jê re dibêje dibê tu çawa yî? Bersîvê didê dibê ji ku ji Xwedê re ez baş im, ez rind im. Çawa tu dikarê tu rind bî? Çawa tu dikarê tu baş bî? Çawa tu dikarê tu di xêrê de bî û tu bê Mesîh derê helakê? Dinya û tu însanekî din Nikarin bi xêr bin, nikarin baş bin, nikarin rind bin bê Mesîh. Kesek bê Mesîh nikare bi xêr de be. Xêr dûrî Mesîh tune ye. Dûrî Mesîh ronahî tune ye, azadî tune ye. Dûrî Mesîh jiyan tune ye. Çawa tu dikarî bêjî ez baş im? Şikir ji Xwedê re. Na Xwedê, Xwedê nikare vî tiştî ji te qebûl bike. Xweda nikare qebûl bike ino te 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 di şer de bê. Ji ber vê yekê Xweda dixwaze tu Mesîh qebûl bike da bi rastî tu di xêrê de bê. Da bi rastî tu di ronahiyê de bê. Da bi rastî dema kesek pirsekê pirsekê ji te bide, stavekê te bike û bêje te ma tu çawa yî, tu karî bê jê re bêjî bi dil û can, bi rastî jê re bêjî ez baş im. Şikir ji Xwedê re ez baş im. Her însanekî ne bawermend dema ku kesek stavekê lê dike an jî jê pirs dike ma tu çawa yî, dema bersivê dide û dibê şikir ji Xwedê re ez baş im ew derewa dike. Ji ber ku bê Mesîh tu nikarî di Xwedê de. Tu bê Mesîh nikarî di jiyanê de. Tu bê Mesîh nikarî bi hesî de. Tu bê Mesîh derê helakê. Tu çawa dikarî bêjî ez bi xêr im? Çawa dikarî bêjî ez bi xweşiyê de me? Kesek di dinyayê de nikarî di xweşiyê de bê, di xêrê de bê û ew dûrî Mesîh. Nameya Korintos ya duwemîn beşa çaran û ayeta sisiya û çaran dibêje, Ger mizgîniya me, Încîla me, veşartî bê, ew veşartiye ji ber wanên ku helak dibin. Ew ê ku helak bûne. Ji ber wan Încîla me, mizgîniya me veşartiye. Ew ê ku ew ê helak bibin, ew ê ku ne bawermend in, yê ku Xwedayê vê dinyayê, Îblîs, çi kiriye? Çavê hişê wan kor kiriye. Çavê hişê wan kor kiriye. Wan karin zêde bikin û bêjin mor jî kiriye. Xetim kiriye li ser wê. Dibêje mizgînî, mizgîniya me heger veşartî be ew veşartiye li ser wayê ku ne bawermend in, Ew ê ku Mesîh nas nakin, ew ê ku helak dibin, ê ku Xwedayê vê dinyayê çavê hişê wan kor kiriye. Çima? Da ku ronahiya rûmeta mizgîniya Îsa Mesîh li ser wan an jî ji wan re di dilê wan de ronî neke. Ji ber vê yekê mizgîniya me ne veşartiye. Ger kesek bêje bê mizgîniya we an jî Încîla we veşartiye, nayê fêmkirin, em tişkî jê fêm nakin. Pir hene ê ku li ser Facebookê carê dişînin dibêjin, dinivîsên dibêjin bê ev ev dîn bûne. Ev ev kî ne vê hanê ku derdikevin û çapka didin û dilîliyênin û van tiştê hanê dikin. Ev dîn bûne ev ê hanê. Ev çi dikin? Van çi ji heyata xwe fêm kiriye? Ev in ew ê ku Mesîh nas nakin, ew ê ku helak bûne, ew ê ku Mesîh Xwedayê vê dinyayê, Îblîs, çavê hişê wan kor kiriye. Mesîh got, Hûn ne ji vê dinyayê ne. Çimkî heger hûn ji vê dinyayê ba, mirovên vê dinyayê yê we we nas kiriba. Lê we nas nakin ji ber ku hûn ne ji vê dinyayê ne. Karê we jî nas nakin. Nizanin bê hûn çi dikin, fêm nakin, nikarin fêm bikin, nikarin nikarin bigihînin. Çima ji ber ku Xwedayê vê dinyayê çavê hişê we gor kiriye. Di Încîla Yuhenna de beşa nehan ayetê ku destpêkê dema xwendin û ayeta çaran Xuda Mesîh dibêje dibê şev tê û dema ku şev bê, tarî bê, yê çi çê bibe kesek nikare karekî bike. Şev tê vaye ku şev gerek e. Di di qanûna dinyayê de wexta Xweda dinya xuliqand şev ji bo vehesî ye. Emîn? Ne wilo birayê dîsa. Şev ji bo vehesî ye ne ji bo kar. Şev tê madam şev tê îcar kesekî nikare karekî bike. Mesîh van gotina dibêje. Eger em pirs kin di şevê de di tariyê de tarî ji ku derê tê? Xerabî ji ku derê tê? Kuştin, dizî, nehezkirin, zilmîtî, êşek, nerindî, kuştina mirov ji birayê xwe re ji ku derê tên? Ji ku derê ev xerabiya hanê ka ji kîja kaniyê dadikeve, ji kîja kaniyê derdikeve? Nepakbûn, fesada vê dinyayê ji kîja kaniyê derdikeve? Ev tev jî Kitêba Pîroz wexta ku em dixwînin, em dibînin Kitêba Pîroz ji me re dibêje ji ev ev xerabûn, ev nepakbûn, ev êşek, kuştin, dizî, ev nerindiya hanê tev ji ku derê tê? Ji wê kaniyê tê. Kaniya rihê xerab. Kaniya îblîs. Kaniya ew ê ku çavê hişê mirovan kor kiriye. Ji kaniya ew ê ku mîna şêrekî digerê da ku kesekî bibînê wî daqurtîne. Ew ê ku digerê, ew ê ku digerê da ku ji xwe re hevalan, dostan çêbike di cehnemê de. Ji ber ku cehneme ne a mirovan e. Xweda ne ji bo mirovan çêkiriye, ji bo Îblîs çêkiriye. Û Îblîs digerê hevalan, dostan ji xwe re çêbike. Îblîs naxwaze bi tenê di wê derê de be. Ber vê yekê digerê ji xwe re hevalan çêbike. Yê çawa hevalan çêbike? Yê ew yê hevala ji xwe re çêbike ku derî li ber wana bigire, rêkê li ber wana qut bike, çavê wan kor bike, wa têkê tariyê de, wa têkê cîna de û derî li wana, qapî li wana kilît bike, wa têkê tariyê de, ser wana tariyekê çêbike da ku ronahiya Xudan Îsa Mesîh li ser wan ronî neke. Çima? Ber ku dema ronî bike ronahiya Mesîh li ser wana, ew ê Mesîh bibînin, nas bikin, bawerî pê bînin, yê ji dest Îblîs herin yê bibin zarokên Xudan. Yê bibin cihên Xudan Îsa Mesîh. Mesîh dibêje, Mêhên min di nav destê min de ne û ti kes nikare wa ji nav destê min biravîne. Rihê xerab, Îblîs, ew ê ku çavê mirovan, çavê hişê mirovan kor kiriye, ew e ê ku digerê dinyayê têkê tariyê de. Ew e ê ku digerê qapî li ber her însanekî kilît bike, rê li ber her însanekî bigire. Ez bawer dikim pir hebûnê dixwestin werin civînê lê karek li we re derket. Kengî dema civînê de. Dema ku civîn hebe dibînî karê te hat. Mêvanê te hatin. Telefonek ser hat fikrê te xera kir. Te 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 kir nava hesiyekê de. Çima? Berê civînê çima nedihat? Roja civîn tune ye tiştik te re çêdibe. Roja ku civîn tune ye tiştik li malê tune. Karê te jî dibe ku tune. Çima? Roja kêwa pîroz were ji bo tu bixwînî. Xewa te yê. Televîzyonê veke û dîne ser qenateke ku bernameyeke ruhî tê de hebe. Tê bibînî mêvanekî te hat, tê bibînî telefonek ji te re hat, tê bibînî tiştek çêbû. Te hat civînê, te hat dêrê. Tê bibînî Îblîsî her tiştî bike. Tê bibînî her tişt ji te re çêbibe. Fikrekî bê ji vê derê, fikrekî bê ji vê derê. Îblîs naxwaze Îblîs. Îblîs dixwaze bi çi rengî bê rê li ber te bigire. Îblîs naxwaze Mesîh nas bike. Çima? Ji ber ku Îblîs naxwaze ku te bixisire. Naxwaze te ji dest xwe winda bike. Naxwaze hevalekî winda bike, dostekî winda bike. Ew e îro dinyayê dike tariyê de. Tariyê ew e îro çêdike. Xwedan Mesîh got, Li ser vê zinarê ez dêra xwe ava dikim û qapiyên cehnemê nikarin hember dêra min bisekinin. Kilavê ronahiyê, Tu ronahî ji bo vê dinyayê. Tu ronahî ji bo vê dinyayê di tariyê de. Di tariya dinyayê de heger tarî tu dixwazî ronî bikî gerek tu ronahî bê. Tu ronahiya di hundirê xwe de a ku Mesîh kiriye hundirê te de gerek tu bibê û tu herê tu wê tariyê tu tofan yanî çi yanî tofan yanî tu iqtîham bikî. Tu wê tariya hanê tofan bikî, tu iqtîham bikî, tu wê tariyê bela bikî. Û ji bo tu karîbî wê tariyê tu bela bikî, tu bihêlî ew tariya hanê nemînê gereke tu karê yê ku te şandiye tu karê wî bikî. Û ji bo tu karîbî wî karî bikî gerek yê te şandiye tu wî nas bikî. Tu zanî bê yê te şandiye kî ye û tu zanî bê karê wî çi ye. Kê yê ku te şandiye? Xudan Îsa Mesîh ye. Herin hemû dera dinyayê. Herin her çar hawîrdora dinyayê. Çi bikin? Mizgîniyê bela bikin. Mizgînî çi ye? Mesîh hat. Xweda bû beden, mir û roja sisiyan ji nav miriyê rabû. Şagirtan çêbikin. Wan vaftîz bikin bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz. Wan bidin fêmkirin, wan bielimînin, wan bidin fêmkirin bihêlin ku hemû tiştên ku min dayî we, mueliman be, bihêlin ku ezber bikin, hefz bikin, pêk bînin, çê bikin, di jiyana xwe de pê rabin. Bi vî rengî hanê tê karîbê tariyê winda bikê, tê tariyê bela bikê, tê tariyê tofan bikê, tê iqtîham bikê. Dema tu yê te şandiye tu nas bikê, tu zanî bê kî ye û dema tu zanî bê Te hêza vejîna wî, quwet qiyamet el-Mesîh, tu nas bikî. Çiqasî vejîna wî, qiyamet el-Mesîh, ji nav miriya, dema ku tu zanî bê çiqasî vejîna wî bi hêz e, bi quwet e, ji bo te, ne ji bo keskî din, ji bo te, tu mirovekî bawermend, dema tu zanî bê çiqasî hêza wê heye û tu wê hêza hanê di jiyana xwe de bi kar bînê. Tê karîbê tariyê ji hewêrdora xwe tevî bela bikê, tu winda bikî. Û her însanekî ku Mesîhî qebûl nekiriye dema ku tu bigihê de, tu pê re bidê û bistînê, ronahiya di hundirê te de yê wê tariya di hundirê wî de bela bikê, winda bikê. Berî du roja biranî me Misrî li vê derê hebûn û gotin ku em çûn seredana malekê, di wê malê de du xort hebûn, du bira hebûn, bi temenê xwe, bi emrê xwe mezin bûn, 29 sîh salî bûn, kêm zêde sîh salî bûn û ev her du wê hanê di malê de ne, timî di malê de ne. Timî yanî heyata wa, jiyana wa bi xerabiyê diçe û tiştên nerind di jiyana xwe de dikin. Ev ê hanê dema em çûn wê derê dayika wan a digot yekcar bi kesekî re rûnanê û qebûl nakir werin bi were jî rûnin. Berî ku ez vê ji wan bêjim. Li min kirin û ban wan kirin. Her du, her du bira hatin. Rûniştin, mizgînê bîstin û Îsa Mesîh qebûl bikirin, qebûl kirin û roniya Xwedan Îsa Mesîh ket jiyana wan de jî. Bi çi rengî? Dema zarokên Xweda derbasî wê malê bûn, ew mala ku Îblîs kilît kiriye da ronahiya Mesîh li ser neyê ronî kirin, di tariyê de mînê timî, zarokên Xwedan dema derbas bûn, bi ronahiya Mesîh derbasî wê derê bûn, tariya di wê derê de bela bû, winda bû, tofan kirin, îham kirin ew tariya hanê. Xweda vê ji me dixwaze. Tu mirovekî bawermend, Xweda vê ji te dixwaze. Xweda dixwaze tu karê wî bikî. Karê wî çi bû? Ji me re dibêje di karên şandiya de dibê digeriya. Çi dikir? Xêr dikir. Kenê cûr westa xeyran. Digeriya diçû her derê xêr dikir. Ev karê te yê jî gerek tu jî vî karê bikî. Ev karê te ye. Gerek yê ku te şandiye tu wî nas bikî. Ew ê xerabiyê dikin, dizanin kî we şandiye. Di Încîla Yuhenna de beşa heşta ayeta 38an Mesîh ji hinek cûhowan re dibêje dibê, Ez tiştê ku min ba bavê xwe dît, ez wan tişta ji we re dibêjim û hûn tiştê ku we li ba bavê xwe dîtiye hûn wan kara dikin. Karê we li ba bavê xwe dîtiye hûn wan karan dikin. Tu jî bavê xwe nas bike. Tu jî zanîbe kî yê ku te şandiye û karê wî bike. Dema tu karê wî bikî, tu tariyê winda dikî. Mesîh di Încîla Mete de van gotina ji me re dibêje, Bila ronahiya we li pêşiya mirovan ronî bike. Çima? Da ku karê wê rind bibînin û rûmetê bidin Bavê wê ezmanan. Tarî heye di dinyayê de, bawermend hene, zarokên Mesîh hene. Zarokên Mesîh karê we, muhima we, erka we çi ye? Gerek e wê tariyê tofan bikin, îqtîham bikin, pêlên tarî bela bibe. Li her dera ku tarî tê de heye, berê xwe bide wê derê. Mesîh dibêje, Li ser vê zinarê ez dêra xwe ava dikim û deriyên cehnemê nikarin li hember dêra min bisekinin. Bere ev hêz li ba te hebe, deriyê cehnemê nikarin li hember te bisekinin. Çima? Ji ber ku tu lawê Xwedê yî, lawê Îsa Mesîh î. Ronahiya Xudan Îsa Mesîh bi te di hundirê te de ye, di dilê te de ye. Xudan Îsa Mesîh hêza Ruhê Pîroz dayî te. Bi wê hêzê derbas bibe her cihê ku Îblîs kilît kiriye, tarî kiriye û wê tariyê tofan bike, bela bike. Amîn. Halelûya. Were xwişk û birayê min, em spasiya Xwedayê xwe bikin, em bi hev re ji piya bisekinin. Em dua bikin, navê Xwedayê xwe pîroz bikin. Navê wî bilind bikin. Em spasiya Xwedayê xwe bikin. Çavê xwe biredamrêne van gotinan ji korahiya dilê xwe de bêje, Xwedayê min, Bavê min, ez navê te pîroz dikim. Ez te spas dikim hey Xudan, ji ber ku te ez kirime ronahiya dinyayê. Te ez kirime ronahî ji bo vê dinyayê hey Xudan. Di tariyê de Dema ez derbasî ciyekî bibim ew cî tarî bî, bi ronahiya ku te kiriye dilê min de ez wê derê ronî dikim. Ez navê te bilind dikim hey Xudan. Ji korahiya dil de ez dibêjim hey Xudan tu hêja yî, tu pîroz î. Bela navê te bilind bê di jiyana me de û di riya jiyana me re jî ya Xudan navê te pîroz û her bilind bibe bi navê Îsa Mesîh. Ez ji bo xwişk û birayên xwe tevan dua dikim ey Xwedayê min. Tu wê derfetê bide me tevan ku em bi hêza Ruhê Pîroz tariyê bela bikin, em tariyê Xwedan îqtîham bikin, tofan bikin. Em bihêlin ya Xwedan ku her ciyekî ku Îblîs kilît kiriye, kiriye tariyê de, ew padîşahiya ku Îblîs ji xwe re çêkiriye, em wê padîşahiya wî xera bikin ya Xwedan û em textekî, erşekî ji te re amade bikin ku tu were ya Xwedan li ser wî textî tu bisekinî. û navê te pîroz bê. Her însanek ya Xudan te bibînê, te nas bikê, te qebûl bikê û bibin zarokên te. Bere navê te pîroz be hey Xudan. Her tim te dengê zarokên xwe dibîsê û tu daxwaziyên wan pêk bînî. Bila rûmet û hurmet ji te re be hey Xudan. Nemeta Xudan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezman û beşdariya Ruhê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me de bidomînê û gelê Xudan tev dibêjin.